Di dîroka Kurdistanê de her ku agirek bilind dibe, têkoşînekê nû dest pê dike. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ne ku teslîm bûne, lê çekê xwe bi destê xwe şewitandine. Piştî banga dîrokî ya Rêber Apo ku banga Aştî û Civaka Demokratîk dike, bi awayekî fermî di merasîma çekşewitandinê de derbasî pêvajoyekî nû ya siyasî dibin. Îro di vê rapora xwe de em ê ji we re behsa keda gerîla ya ku ewqasî sal li çiyayên azad diparêzin, her wiha bi malbatê şehîd û gerîlayan re jî nêrînên wan di derbarî vê mijarê de parve bikin. Her kes dizane gerîla çekên xwe teslîm nekirin, gerîla çekên xwe bin ax nekirin, gerîla dest bi destê xwe çekê xwe şewitandin. Yanî em derbasî merhaleyekî nû dibin, pêvajoyekî nû dibin, ew jî wê bi siyasî were meşandine. Ji xwe di vê derê de çawa ku gerîla gav avît, gerek dewleta Tirk jî gav bavêje. Ewqas berxwedanî gişte 50 salî ku temenê Partiya Karkerên Kurdistan dirêj kiriye. Gavê ku ew bistînin em bi wan re ne. Em piştgiriyê didine gavên wan a û em ji wan bawer in yanî. Em bawer in ew çi gavê dikin û em ji fikrê wan jî bawer in. Wekî malbatê şehîdan, wekî xwişkê gerîlayan çi ji me were xwestin jî em hazir in.